Navenda Furat ya Lêkolînan, lêkolîneke bi sernavê Binpêkirinên DAIŞ'ê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û şiroveya zagonî û dadgehên peywendîdar belav kir. Li gorî amadekarên lêkolînê, biryara Rêveberiya Xweser ya sazkirina dadgeheke taybet ji bo darizandina girtiyên DAIŞ'ê yên biyanî li rastî gelek astengiyan ve tê. Dadgeha Navnetewî, Dadgeha Sûcî ya Navnetewî ew gerek bi karên bi vî rengî re be. Lê ji ber ku ev girtiyên DAIŞ niha li Sûriyê ne û ji ber ku Sûriyê jî ne endamê vê dadgehê ye, ji ber vê jî ev dadgeh nikane bi vî karî re be. Lê dikanê Meclis El Emin vê dosyayê rake di vê dadgehê ji bo ku ev kesana werine dadgehkirin. Lêkolîn li ser du beşan e. Beşê yekem li ser binpêkirinên ku DAIŞ'ê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk anîne û beşê din yase û zagonên navdewletî yên têkel. Taybet piştî biryara Rêveberiya Xweser ya dadgehkirina wan gelo karînên Rêveberiya Xweser hene, îmkanatê wê hene ke wê karibê wan dadgeh bike yan na, her wiha wê mekanîzmeya ya dadwerî ya ji bo dadgehkirina van çekdaran wên çawa bê û pêkanîna edaletê ji bo qurbaniyên DAIŞ'ê li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi çawayî be. Li gorî lêkolîna Navenda Firat, astengiya serekî pêş amadekirina doseyên girtiyên DAIŞ'ê nebûna navendên lêkolîn û lêpirsînên yên taybet bi DAIŞ'ê li herêmên Kurdên Sûriyê. Yanî bêtir vî beşî çalak bikin, beşê mesela yanî navendek taybet ji trolê re jî ya jî wehdakê taybet ji trolê re gog yanî ser van qedaya terkîz bike, ser çareseriya bermahiyê DAIŞ'ê û sûcên DAIŞ'ê gog heyî ser wêna terkîz bike. Li gorî amarên ne fermî li Sûriyê li herêmên Hesedê nêzîkî 27 girtîgeh ku bêtirî 10,000 girtiyên DAIŞ'ê lê girtî ne. Piraniya wan Sûrî û Iraqî ne û yê din ji 56 welatan e. Rêveberiya Xweser biryara destpêkirina dadgehkirina DAIŞ'ê yên biyanî daye. Lê li gorî gelek şopîneran cîbicîkirina vê biryarê bi erêkirina Koalîsyona Navneteweyî ve girêdayî ye. Lêkolîna Navenda Firatê hewl dide ku bersiva pirsa gelo ji mafê Rêveberiya Xweser e ku girtiyên DAIŞ'ê yên biyanî dadgeh bike an na. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.